Maşevanên hêja ji bo bêhtir em rawestin li ser mijara vegerandina penaberên Sûrî ji bo Sûriyê û propagandaya ku rejîma Esed û Rûsya dikin di hewla vegera penaberan de, me mîvandariya siyasetmedar Omer Simaîl kiriye. Mamoste Omer ev dema te baş? Spas ji we re û silav Tu banga rejîma Esed û Rûsya û vê propaganda ku dikin ji bo penaberan vegerînin Sûriyê çawa dixwîne? Belê bi rastî ev pîlanekî nuh e rijêma Sûriya dest pê kirî û şêwermendê wê ji ber heger hê kuştin û talan û derbiderî peyda dibe heger hê siyasetmedar û çalakvana binçav dikin û wenda dikin. Heger teswiyek siyasî çênewiye, qonaxa siyasî dest pê neke wê çawa û ti peyman çênebin, wê çawa xelkê baweriyê bibîne, wê çawa xelkê vegerê, penaberê vegerin. Yanî penaber hingê di hemû welatê dinyayê, welatê ku şer û têkçûn tê de peyda dibe, vedigerin. Piştî welatê we aram dibe, qonaxa siyasî dest pê dike, avakirin dest pê dike. Sîstemên nuh ew ew armancên ku miletê Sûriya tevayî ji bo azadiyê û wekheviyê û mafê netewa û mafê mirovan bi cih bibe, hingê xelkê vegerê. Ema di vê rewşa ku îro Sûriye tê de derbas dibû û nexasim niha qonax ji her her merhelê mestir e yanî Efrîn heta niha întîhakatê fezî di heqê miletê me de nê peyda dibe yanî întîhakatê ber çavê dinyayê hemiyê kuştina sivîla talarkirina mala. Baş e mamosta eger heye welatên Yekîtiya Ewropa û welatên cîran bi Sûriyê re hemaheng bin li gel Esed û Rûsya ji bo bicihkirina vê banga wan. Belê tiştê niha ber peyda dibin keko ew welatê tu behsê dike welatên zolhêz û welatên dewletên xwedî biryar serê wa de Amerîka û Rûsya ew ewa Cênêf bin pê kirin ewa Sûtçî bin pê kirin ewa her tişt bin pê ewa biryar da dihê Cênêf de ino Em ê qonaxa siyasî vê dest pê bike, nûka teswiye çêbe û û qonaxa nivîsandina destûrê û ew. Ewa Cenêf û biryarê xwe û ew Cenêfê heta Cenêfa 80 hemî binpê kirin, sûctî her tişt binpê kirin. Ewa biryar da û ji Tirka re hişt Ku Tirkiye derbasî Efrînê bibe û va mecazirê hetê re çû. Ewa destên rejîmê teyarê Rûsî rejîm Swêda û Idlibê wa qesf dike û beriya wê Gota qesf dike û Der'a, miletê Der'a hemî Urdunê û çola re derxistin. Heta niha miletê Sûrî li hidûda de û ji ber top û teyarê rejîmê derbas dibin û baz didin. Wê çawa baweriyê bi vê rejîmê bibînin? Di ev di ser Sûriya giştî, ser Kurdistana Sûriya jî bi taybetî yanî tiştek ji xwe ve nayê kekê min. Wexta rejîmê ji PYD'ê xwest got sê kantona destnîşan bikin û Kurdistana Sûriyê parçe kirin. Kantona Cizîrê û ya Kobanê û ya Efrînê. Emeliyen Ew yanî belkî hineka digot mesela ummet dîmoqratî ye ka ev ji kû dê ayne na ew rijêma Be'es bi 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 hişmendî ino perçebûna Kurdistana Sûriyê. Piştî wê perçebûnê talankirin û wêrankirina gund û bajarê Kurdistanê û derxistina kesên siyasî û siyasetmedar û xebatkar û çalakvan e. Ya sisiyê Efrîn îhtîlal bû ji qîbel Tirkiya ve, Şerqî Furat jî bi peymanekî Emrîkî tê de ne wa niha Tirkiye digihê deriyê Minbic û muqabilê wê rejêmê PYD'ê xwestiye re xwe Şamê bi Elî Memlûk re rûne ka tişta we nebirî serî jî ka çima ye em bibine serî. PYD îro ji rejêmê re wê dixwaze yanî ka me tiştê xwe tiştê we ji me xwestî biryarê we ji me xwestî me birin serî. Ka çima ye em Em hê jî xira bikin û kontrol bikin û em em bibine serî. Yanî rastî Kurdistana Sûriyê û Sûriya di metirsîkî gelkî mezin de cara dî jî me diyar kir. Û. Baş e mamoste Emer eger em li ser vê vê propaganda Rûsya û Esed rawestin ji bo vegerandina xelkê ji bo Sûriyê metirsiyek di nav xelkên de taybetî di nav penaberan de çêbûye ku Rûsya û Esed dixwazin ku jingeyekî li ser astê ragihandinê ji bo vexwendin yan jî vehewandina penaberan li Sûriyê diyar bikin ta ku penaberan ji mafê penaberiyê dûr bikin. Tu çi dibêje? Belê ew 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 yek ji wa ye yanî ji bo ji va dewletên Ewropî û munezematê însanî û mafnas yê ku arîkariya va penabera dikir heger di kampa da bûn heger di li va welatê Ewropa va van dewleta ji bo bûyer û kiryarên rijêmê li ser miletê Sûriye Sûrî vehewandin û arîkariya wa dikin dixwazin Li pê li wa xira bikin yanî ev ev dewletên ha bêjin va va rijêma we weda aram bû û va Tirkiye û Rûsya jî biryarê din û bila xelk vegerin yanî ew ew yek jî ye bes ya esasî ya ku rijêm ev rijêma Be'es me baş yanî sih sala û em zindanê wê de mane û ez baş vê rijêma Be'es û Be'siya em nas dikin yanî Ew dixwazin piştî ev ev destkeftên rijêmê yê ku hesab dike serketin ji rijêmê re, ev mesela vegera rijêmê li hemî devera Sûriye û nexasim deverê Kurdistana Sûriye û ew dixwaze wekû serketî wekû xwe destnîşan bidê di ragihandinê de ino va em serketin. Va rijêm ser ket, va me mueskerê dî şikest, va ew kesên ku Sûriya xebatkar û siyasetmedar û û azadîxwazên Sûriya yê ku li ber rijêmê rawîn hemî îttîham dikirin bi terorê, va me teror şikênand û va em vegerane hemî devera û û em va dibêjine penaberê xwe jî vegerin, va rewş aram e vegerine mal û milkê xwe. Hinek alîn din hene ku ew jî siyasetmedar in dibêjin ku rejîma Esed bi hemahengî li gel Rûsyê derfetek em diçin bêjin wehmî li pêş penaberan vekirine ku her kesekî dikare vegere piştî vê wê ta demekî yan jî ta demekî diyar wê bêjin êdî mafê vegerê ji bo Sûriyê jî nemaye ango heqil ewda. Tu çi dibêje metirsiyek heye ku rojek were êdî Ku an penaberên Sûrî êdî nikarin vegerin Sûriyê. Keko ev rijêmê ev tekez kiriye. Yanî ev ê ku derketîn û penaber bûyîn ew rijêmê berê yanî yekî ji va ku nîzîkî daîrekî rijêmê bûbê yan bikeve destê ev îdaratê ku rijêm wa îdare dike jî bikeve destê wa de wê wa bêxin zindanê de û bin Şamê û hemî metlûb in. Niha îro miletê Sûriye yê ne bi rijêmê re hemî tawanbar in nisbet rijêmê û ku wa li Kûdrê bimîne heta li Ewropa ku dest wa bikeve û heta ku li kampa de dest wa bikeve wê wa bigirin bînin li hepsê Şamê û Helebê û heger yê Qamişlo her tiştê di bin kontra de di metarat û derê wa de wê wa binçav bike. Rijêmê ev berê tekez kiriye. Rijêm ev min gote te ev pîlanek e, rijêm û yê Baş e şêwermendê mamosta, wê dike. eger ev projeya rejîma Esed bi ser ket, ew tê wê wateyê ku êdî rejîma Esed nayê rixwendin û êdî çareseriya siyasî divê li gor xwesta Esed bê kirin li Sûriyê. Na, yê min di baweriya min de rijêm wê bê rixwendin e. Û tu rijêmên ku himberî îrada gelan bisekinin belkî emrê wê dirêj bû ji bo mesalihê duwelî û bazara wek me di gotarên xwe de yanî di gotara Encûmenê ya Dengê Kurdistan me nivîsî yanî eger rijêm berî heşt sala Xelkê dawa rûxandina wê dikir û ew kir niha diyar dike ino wê bimînê. Rijêm wê nemînê, wê bê rûxê lê dirêj bû. Sûriya bû nemûzcî dewlel faşîle. Ji bo mesalihê dewleta emrê rijêmê dirêj bû. Ne ji bo rijêm hingî çalak bû, çalakvan belkî bi tir bazarên navdewletî û herêmî û ew pêk tanîn. Gelek hêz ketine Sûriyê de, gelek mesalih jî ket. Rûsya îro siyaha dikir ser xwîna şehîdên Sûriye li Mutewessit û Emrîka jî siyaha dikir ser çemên xwînê yê miletê Sûriye li Şerqî Furat û ev mesalih û Tirkiye destekê Emrîka ne û Îran. Destekê Rûsya ne û hemî mesalih in. Lê ev rejêmê biroxê ti hêz nîne li himber îrada gelan bisekinê, wê penaber vegerin, wê azadî jî pêk were û hêviya me ku miletê Kurd piştî veqa xisar û veqa wêrankirin û veqa pakrewan û veqa ewa wê wê ruhnayiyê û azadiyê bîn û qenaetê me de di va her du salê bê de wê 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 baş jî hêvî û omîdê miletê Sûriye giştî û yê Kurdan jî bi taybetî pêk. Elî Silmefrej, berpirsa doseya girtiyan di Desteya Danûstandkara Sûrî de ye, dibêje ev mijara girtiyan û vegera penaberan tenê girêdaye bi qonaxa veguhêz li Sûriyê. Lê beramber wê yekê li welatê Lubnanê, hikûmeta Urdunê xwe amade dikin ku penaberan vegerînin. Tu vê raşî çawa şirove dike? Bi rastî yanî Libnan û ew keko tişt divê zelal bibin. Libnanê Libnan bi nav dewlet e lê heta niha destê rejêma Sûriyê de ye. Di metarê Libnanê de çi kesê metlobên rejêma Sûriyê bê Emna Libnanî ya metar wa digirê û tînê teslîmî nîzama Sûriyê dike. Yanî metar bi nav yê Refîq El Herîrî ye bes bin siha Hizbullah da ye û Hizbullah ew yê ku şebîhê ewil yê nîzama Beşar El Esed Hizbullah bîn. Ev dewletên ku ku Rûsya û Îran û Hizbullah û ev ev xeta şer wa îdare dike wa kontrol dike ew Ekîd ne bes penaber e, kê bigirin, sivîla jî bigirin. Çiyekî ku gotinek li ser ragihandinekî ya nivîsandinekî ser Facebook himber rijêma Beşar Esed û Sûriyê de gotibû wa teslîmî rijêmê bike. Ema welatên xwedî îrade û û ne di bin siha vê xeta şer de qenaetê min danê hemî jî wek min û te dizanin û xwendina wa jî wê wê firehtir bê û rewşa Sûriyê ne aram e û rejêm efû nedaye û xelk vegerê kî werê wê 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 bigire û pîla neke. Baş e pirsek xwe ferz dike, bêdengiya Amerîka li ser kiryarên rejêma Esed û Rûsyê di Sûriyê de çima Amerîka bêdeng e? Amerîka bi çi hatiye razîkirin? Amerîka dixwest sînaryoyê Sûriyê wekî Iraqê bê ew tenê îdare bike û hakimekî eskerî wek Bremer wî wextî de 2003 de ji xwe re deyne û ji ber hingî wî wextî Fransa û Brîtanya xwestin û bibine şirîk jê re jî nehişt. Amerîka caran yanî mecal neda kes tenê ma. Sûriyê ne welê ye. Sûriyê Rûsya yanî dît Sûriya gelkî giring e û mesalihê wê el eqel dewra xwe ya siyasî û eskerî vegerênê. Sûriye îdara rejêmê û tehalufekî stratejî bi Îranê re jî kir. Bilmuqabilê wê Emrîka xwest Îranê bazarekî pê re bikin û sînorê Iraqê û Sûriye aliyê bo Kemal û Tenefwa de fitra ewil pêşî de ji wa re vekir. Lê Îran pê razî newî. Îran dawa texsîba yoranyum ji dêla du nîv bilmiyê dawa şeş û nîva kir texsîba yoranyum. Emrîkana û teban quwê duwelî qebûl nekirin ji Îranê re. Îranê yekcar xwe da aliyê Rûsa û bin seha Rûsa de kar dike. Emrîka jî derê neft lê heye, mesalihê neft Şerqîl Forat cihê neftê heta bigihê Iraqê we Emrîka wê bernade û ji ber wê yekê jî îro Emrîka tenê ne xwedî biryar e di di Sûriyê de. Îro şirîkê wê hene Rûsya û Mecmua Ewropî û îro yê li ser erdê qonaxa eskerî ditajûn Tirkiye ye û Îran e. Cêşê Tirk û Emerîkî cêşê xwe nadine kuştin li Sûriyê de û Rûsî jî mubaşer cêşê xwe nadine kuştin. Bi va Eskerê heyî li ser erdê çi yê PYDê bin yê Kurda bin Emrîka wa bi kar tîne çi yê bi navê Muarada û di bin siha Tirka û Stenbolê de û ev hêzên Îslamî yê ku îro ku eşkere bûn heqd û vîna wa li ser Kurda û Kurdistanê di Efrînê de û her wiha Rûsî jî wa eskerê Hizbullah û Îranê û Û behsiyên berê yê kevn wa hemiya bi kar tîne û rewş dirêj bû Baş e eger eger em li ser rewşa Kurdan jî di vê milmilaniya siyasî ya navdewletî de li ser. Sûriyê rawestin. Çima ta niha doseya Kurdî li ser mêzên danûstandinan li ser astên navdewletî nayê gengeşekirin, di hevdemê ku îtîrafek bi Kurdan li ser astê ragihandinê ji aliyê wan hêzên navdewletî ve wek ku Amerîka û Rûsya ve tê kirin, lê belê mijara wan li ser mêzê nayê guftugokirin. Çima? Belê û ev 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 rast e yanî ev ev raporta te di cihê xwe de ye û diyar bû wexta serxwebûna Kurdistanê û miletê Kurd hemiyê deng da û cara yekê dîroka Kurdistanê û Rojhilata Navîn da Kurd Çin ser sindoqa ji bo serxwebûna Kurdistanê teban ew jî bi hikmet û xoragiriya Serokê Netewa Kurd Mesûd Barzanî ev wexta bû tiştekî rast û cihê xwe de û dema wê de berî întîxabatê Iraqê û berî her tiştî Emrîka tenê di rêsal ser Kerkûkê wexta ew cerîma û xiyaneta mezin çêbû ji Kerkûkê Qasim Silêmanî û Heşdi Şe'bî û û Ebadî yanî û kesên Kurd jî bi wa re xiyanet kirîn hemî hicûmî Kerkûkê bû. Qenaetê min de nê mesela wexta yanî berê de jî em dibêjin Tirkiye û Îran serê wê de û Iraq û Sûriye ev rejêmê ku Kurdistanê dagîrker kirine û parçeyê Kurdistanê di nêv nêv wa de gorî peymana Sykes-Picot ev meşakilê we çiqasê çêbin û çiqa xîlafat û sîraatê we hebin bes wexta mesela Kurdî Kevê ser masa duwelî yan destkefta bi dest tîne dibine yek. Yanî ji bo serxwebûna Kurdistanê Îran û Tirkiye berî wê bi du roja tesrîhatê agir ser hev digotin. Mucered serxwebûna Kurdistanê her du bûne yek mewqif û yek biryar ku qîma me nayê ev herê serî ev proja he xetereke li ser emna qewmî û niştimanî ya Tirkiye û Îran û Iraq û Sûriyê. Gelek spas Siyasetmedar Ömer Smaîl gelek spas li ser beşdarbûna te li gel me.